Hûn gudariya Radyoya Teze ji Moskowê dikin. Silav û dema we bi xêr gudarên delal. Radyoya Teze hûn dikarin bibîn tora înternetê bi wê nav û nîşanê, malpera riyateze nuqte com. Îro şemiyê 23 Hezîranê ye gudariya deng û behsên girîng yên vê hefteyê bikin. Dadgeha Federalî ya Iraqê civîna xwe ya pêşemê de biryar da ku li veşandina dengdana taybet û pênaberan û dengdana dervayê welêt ne yasayî ye û berova jî mafê dengdana yê dengdêran e û veşandina wan dengan red kir. Dadgeha Federalî ya Iraqê pêşemê li ser serrastkirina yasaya hilbijartina ku ji aliyê parlamentoyê ve hatiye pesendkirin biryara xwe da û ragihand ku ev serrastkirin destûrî ye. Dadgeha Federalî ya Iraq herwiha li ser dengdana taybet ya Herêma Kurdistanê jî ragihand ku ev biryara Parlamentoya Iraqê ne yasayî ye û hilweşandina dengdana taybet Herêma Kurdistanê red kir. Berdevkê Partiya Demokrat ya Kurdistanê Mehmûd Mihemed ragihand ku biryara ya Dadgeha Federalî berjewendiyê gelê Kurdistanê û Pêşmerge û hêzên herêmê daye. Mehmûd Mihemed daxuyaniyekê ameje biryara ya Dadgeha Federalî ya li ser betalkirina yasaya Parlamentoya Iraqê ya hilweşandina dengdana taybet ya Herêma Kurdistanê kir. Heyama çend rojan e ku rewşa ewlehî ya navçeya Xaneqînê xirab bûye û bûyarên kuştin û revandina xelkê sivîl zêde bûye. Ji ber vê jî tirs di nav xelkê deverê de belav bûye. Xelkê Xaneqînê ji vê rewşa niha dilgiran in û daxwaz dikin ku hêzên pêşmerge bo parastina ewlekariyê vegerin herêmê. Ser daxwaza komeke çalakvan û kesayetiyên deverê wek nerazîbûna li hember rewşa ewlehî û ji bo vegera hêzên pêşmerge xelkê Xaneqînê di napêr greva giştî ragiyandin û deriyên hemû dikan, baregehên partî û saziyên hikûmetê nehatin vekirin. Xelkê Xaneqînê bi vê çalakiya sivîl nerazîbûna xwe li hember rewşa niha ya vê navçeyê ku piştî bûyarên 16 Cotmeh 2017 ketiye bin kontrola Heşda Şeibî û hêzên hikûmeta navendî ya Iraqê nîşan dan. Welatiyên nerazî yê Xaneqînê herva daxwaza vegera pêşmerge bo vê deverê dikin ku piştî bûyarên 16 Cotmehê li herêmê nemaye. Xelkê Xaneqînê dibêjin ji ber ku pêşmerge li ne vê derê ye rewşa ewlehî têk çûye. Serokwezîrê Iraqê Heydar Ebadî ragihand ku di mijara operasyonên ser sînor de li gel Tirkiyeyê hevanhengiya wan tune ye û got, Em rê nadin PKK ji Iraqê dijî Tirkiyeyê çalakî bike. Heydar Ebadî piştî civîna Encûmana Wezîran civîneke çapameniyê pêk anî û li ser operasyon û bombebarana Tirkiyeyê ya li hember PKK ya li axa Başûrê Kurdistanê axivî û ragihand ku di mijara operasyonê ser sînor de hevanhengiyan wan gel Tirkiyeyê tune ye. Ebadî her wiha got, Em nahêlin tu çalakiyeke leşkerî ji Iraqê ve bi taybetî ji aliyê Partiyê Karkerên Kurdistanê ve li dijî Tirkiyeyê were kirin. Hemen demê de jî ev ji Tirkiyeyê daxwaz dikin ku rêz serwêriya Iraqê bigire. Rojnameya Nîzavîsîmaya Gazeta ya Rûsî di raporteke xwe de belav dike ku welatekî nû li Rojhilata Navîn tê damezrandin û parlamentarekî Îsraîlî jî daxwaz ji hikûmeta Tel Avîvê dike piştgiriya Kurdan bike da ku bibin xwedî dewleteke serxwe. Rojnameya Nîzavîsîmaya Gazeta da zanîn ku Tirkiye bo şerê Partiyê Karkerên Kurdistanê nav xaka Başûrê Kurdistanê hemanhengiyê li gel Îranê dike. Her wiha ameje bi yekê dike ku pêngava Tirkiyê çerçoweya bihêzkirina pêgeya wê navçeyê ev yeka jî dijî daxwazên Îsraîlê ne. Serokatiyan Îsraîlê dest bi gotûbêjkirina babeta serxwebûna Kurdistanê kirine û tîmeke partiya Likud Parlamentoya Knesset li Îsraîlê bi nûnertiya Yoav Kêş dibîne pêwîst e Îsraîl piştgiriya Kurdan bike da ku bibin xwedî dewleteke ya serbixwe. Ji xwe lêkolînvaneke Îsraîlî Şemen rojnamayê re tekez kiribû ku çend berpirsên Îsraîlî hevdîtin bi serokatiyên Kurdên Sûriyê re pêk anîne. Di 25 a Îlona 2017 de welatiyên Herêma Kurdistanê bi rêjeya 93 selefî dengê belê dane referînduma serxwebûna Kurdistanê. Kurdên Bakurê Kurdistan û Tirkiye di hilbijartinên îsal yên serokatî û parlamentoyê de rolekî giring dibînin. Tê pêşbînîkirin ku HDP di piraniya navçeyên Kurdî dengên herî zêde bi dest bixe. Lê hilbijartinên derbasbûyî jî pêşan da ku dengên AK Partiyê jî li van navçeyê ne kêm in. Bajarê Amedê yê Bakurê Kurdistanê bûye meydana mezin ya kampa hilbijartinan û di rojên borî de çend mîtîng lê hatin kirin. Ji wan jî mîtînga namzetê serokatiya Tirkiyeyê Recep Tayyip Erdogan. Hejmarek alîgirên AK Partiyê li Amedê dibêjin mana Partiya Erdogan li ser desthilatê bo hejaran baş e lema dengê xwe didinê. AK Partî sala 2002 de li Tirkiyeyê partî desthilatdar e û di hundirê van salan de jî çendin bûyarên mezin û rewşên cuda Tirkiyeyê çêdibûn. Ev Kurdên dengê xwe didin AK Partî sedema vê bi vê yekê ve girê didin ku hikûmeta Tirkiyê sedema desthilata AK Partî çend projeyê li Bakurê Kurdistanê bi cî bi cî kirine. Lê di salên borî de hikûmeta Tirkiyê ya bi serokatiya AK Partiyê çend pêngav avêtine ku wek dijîtiya Kurd li sê perçeyên Kurdistanê tên dîtin. Di sala 2015 de Erdogan bi sebeba destpêkirina çalakiyên pkk proseya çareseriyê bi dawî anî û pişt re şer û operasyon li çend navçeyên Bakurê Kurdistanê dest pê kir û çendin tivdîr û pêngavên dijwar jî dijî serokatî û parlamenterên HDP'ê hatin avêtin. Her wiha piştî referenduma Başûrê Kurdistanê pêwendiyên li gel Herêma Kurdistanê wek berê neman û çend pêngav jî dijî Herêma Kurdistanê avêtin. Li Rojavayê Kurdistanê jî hêzên Tirkiyeyê dest danîn ser Efrîn. Gor şirovekaran Kurd dengdana 24 Hezîranê de van pêngavan ji bîr nakin. Hdp mîtînga xwe yê herî mezin ya hilbijartina 24 Hezîranê li Amedê pêk anî. Bi dehan hezar kes tevî mîtîngê bûn û ji Selahedîn Demîrtaş re azadî hat xwestin. Hevseroka HDP'ê Pervîn Bulgan jî rexne li operasyona Qendîlê û Minbîcê kir û got, Ew dixwazin êdî li esîmanên Amedê li şûna balafirên cengê de kevokên aşitiyê bên firandin. Di mîtînga HDP'ê de lozungên herî zêde ji bo namzetê serokkomeriyê yê HDP'ê Selahedîn Demîrtaş hatin bikaranîn. Di mîtîngê de 12 namzetên HDP'ê yek bi yek derketin ser dikê. Piştre Hevseroka Giştî ya HDP'ê Pervîn Buldan derkete ser dika mîtîngê û ji Demîrtaş û hemû girtiyên siyasî re azadî xwest. Pervîn Buldan di xweftina xwe de ragihand, gelên Tirkiyê tu caran dê destûr nede ku ev welat vegere salên nodî. Desthilatdariya AKP'ê ev 16 sal in ji xeynî zilm, zordestî û xwîn rijandinê tu tiştekî neanî. Em ê di 25 Hezîranê de ji vê hikûmetê re bêjin oxir be. Duh ketin Kerkûkê, Efrînê, îro jî dixwazin bikevin Minbîc û Qendîlê. Lê gelên Tirkiye wê yekê qebûl nake, naxwaze êdî kuştin çêbe. Gel dixwaze ji esîmanên Amedê êdî balafirên şer yên F-16 nefirin, dixwaze di şûna balafiran de kevokên aşitiyê bifirin. Mîtîng HDP'ê ku saet şeşa êvarê dest pê kir bi coş û heytewileke mezin heta nehê şevê berdewam kir. Govenda keç û xortan, stran û muzîka bi zimanên cuda qadê qet kêm nebû. Namzedê Serokkomeriya Tirkiyeyê yê HDP'ê Selahedîn Demîrtaş girtîgehê Edîrnayê axaftina xwe ya kampanya hilbijartinan kir û axaftina wî ji aliyê gelê Bakurê Kurdistanê ve hat pêşwazîkirin û bandor li ser wan kir. Selahedîn Demîrtaş di axaftina xwe de eşkere kir ku ev niha di zîndanê de ye ji ber partiya desthilatdar ya Tirkiyeyê jê ditirse. Demîrtaş amaje bi vê yekê kir, eger pêvajoyeke dadperwer hebe ev dê were berdan. Xelkê Bakurê Kurdistanê bajarê Amedê jî pêşwazî li axaftina Selahedîn Demîrtaş kirin û bi weke kelecan guh dan gotinên wî. Selahedîn Demîrtaş di axaftina xwe ya kampanya hilbijartinan de ji dengdêrên Bakurê Kurdistanê û Tirkiyeyê re eşkere kir, eger deng bidin Erdogan û AK Partî dê çarenûsa wî welatî têkeve destê kesekî. Çarenûsa 81 mîlyon kesan dê têkeve destê kesekî û destkeftên Demokrasî dawî bibe. Namzedê Serokkomerê Tirkiyê yê HDP'ê Selahedîn Demîrtaş mijdara 2016 we bi tometa propagandaya PKK'ê hatiye zîndankirin. Sibê roja 24 Hezîranê hilbijartinên li parlamento û Serokkomerê Tirkiyê, Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê were encam dan. Şeş kes ji bo postê serokkomerî bûne namzed. Hefteya borî Serokkomerê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan çerçoveya kampanyaya ya hilbijartinên 24 Hezîranê de Bakurê Kurdistanê bajarê Rihayê axivî û da xuya kirin, balafirên van du caran Qendîl bombebaran kirine, di operasyona duyamîn de civîna serokatiyên PKK ketine armanc û derbeyek mezin li van dane. Serokkomerê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan got, Niha em Qendîlê dixin, me operasyona xwe ya destpêkê 20 balafiran encam da. Li Qendîlê me deh xalên giring bombebaran kir. Serokkomerê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan radigihîne, van li Qendîlê 35 navên giring yên PKK kuştine. Erdogan ev çend in car in behsa vê operasyonê dike lê ji aliyê PKK'ê ve der barê vê mijarê de heta na ti daxuyanî nehatiye dayîn. Navçeyê Şemzînanê ya Çolemêrgê endamên PKK'ê bi rakêtan êrîşî wesayîta leşkerî kirin. Hat ragihandin ku di encamê de du leşkerên Tirk hatine kuştin, leşkerek jî birîndar bûye. Hat diyarkirin ku endamê PKK'ê bi rakêtan êrîş birin ser wesayîta leşkerî ya ku ji qereqola ya navçeyê Çelê ya Çolemergê diçûn kar. Hat diyarkirin ku di encama êrîşa endamên PKK'ê de du leşker hatine kuştin, leşkerek jî birîndar bûye. Rojek berî wê li Şirnexê û Sêrtê endamên PKK'ê êrîş biribûn ser leşkerên Tirk û di encamê de sê leşker hatibûn kuştin, gelek leşker jî birîndar bûbûn. Mûrat Karaylan bang li partiyên Kurdistanê yên Bakurê Kurdistanê dike ku piştgiriya Partiya Demokratîk ya Gelan bikin. Endamê Desteya Rêveberê yê PKK'ê Mûrat Karaylan ji ajanseke nêzîkî PKK'ê re got, Wan dixwest hdp û partiyên wekî pak, PSK, TKT, pdk û Hereketa Azadî hevpeymaniyê bikirana lê hevpeymaniya wan bi ser neket. Her wiha got her çend e partiyên Kurdistanê hilbijartina serkomarî de piştgiriya xwe ji bo Selahedîn Demîrtaş ragihandibûn jî hdp jî giring e û divê piştgiriya HDP'ê jî bikin. Karayilan ne rasterast rexne ji namzetên serbixwe yên parlamentarî yên Partiya Maf û Azadiyan Hakpar û Hudaparê jî girtin û got ev di hilbijartinan de bi ser nakevin û ji ber vê yekê namzetbûna wan xizmet AK Partiyê dike. Çar partiyên Bakurê Kurdistanê berî çend rojan di xênîkê de piştgiriya xwe ji bo namzetê HDP'ê yê Serokkomarê Tirkiyê Selahaddîn Demîrtaş ragihandibûn. Selahaddîn Demîrtaş bo New York Timesê gotarek nivîsand û da xuyakirin, akp û Serokkomar Erdogan bi hemû hêzên xwe ve hev didin ku HDP'ê di bin benda hilbijartinên de bihêlin. Demîrtaş got, Tenê zîndankirina wî jî nîşan dide ku hilbijartinên Tirkiyeyê di mercên dadwerane de nayên encamdan. Namzetê HDP'ê bo Serokkomerê Tirkiyê Selahaddîn Demîrtaş gotara xwe de da zanîn ji bilî Erdogan hemû namzetên serokkomerî xwestin ku bê azadkirin. Ji ber ku dizanin sebebên dijî wî bê bingehên û eger baweyek azad bikaribe beşdarê hilbijartinan bibe dê bikaribe Erdogan lawaz bike. Demîrtaş da xuyakirin Erdogan pir ditirse ku ji desthilatê bikeve û ji ber vê yekê jî wî zîndanê de dihêle. Lê dîsa jî ji twîtên wî ditirse ku ji ber twîtan hêzên ewlekarî di jûra wî de lêgerîn kirine. Partiya Demokratîk ya Gelan radigihîne, di encama hilbijartinan de ji Muherem Înce û Meral Akşenerê kî ji gera duyamîn re bimîne ew ê piştgiriya wî bikin. Berdevkê Partiya Demokratîk ya Gelan Eynan Bîlgen ragihand, eger namzetê serokkomerî yê CHP'ê Muherem Înce jî gera duyamîn re bimîne ew ê piştgiriya wî bikin. Eger namzetê Îyî Partiyê Meral Akşener jî gera duyamîn re bimîne ew ê piştgiriya wê bikin. Hefteya borî Selahaddîn Demîrtaş di xaftina xwe ya TRT'ê de gotibû ev tûra duyamîn de hilbijartinan boykot nakin û dê kampanyên wan yên dijî Erdogan berdewam bike. Hunermendê Kurd Ciwan Heco bang li bijîran kir ku di hilbijartina 24 Hezîranê de Dengê xwe bidin HDP'ê û namzetê Serokkomerî Selahaddîn Demîrtaş. Amadekariyên partiyan ji bo hilbijartinên 24 Hezîranê ya li Tirkiyeyê berdewan in. Hunermendê navdar Ciwan Heco beriya hilbijartinê li ser hesaba Twitterê bang li bijêran kir ku dengê xwe bidin HDP'ê û namzetê Serokkomerî Selahaddîn Demîrtaş. Haco di peyama xwe de got, Gelê me yê rêzdar bibin bersîva aşitî, wekehevî, demokrasî û azadiyê. Em bi hev re dengê xwe bidin Demîrtaş. Yektiya me hêza me ye, tifaqa me hêza me ye. Serekwezîrê Tirkiyê Bînalî Yildirim ragihand ku piştî Minbîcê her yek ji Kobanê, Hesekê û Qamişlê armanca wan e. Bînalî Yildirim li bajarê Îzmîrê axivî û careke din gef li YPG'ê kir û got, YPG baskekî PKK'ê ye û piştgiriya çekên Amerîkî bajarên wekî Hesekê, Qamişlê û Kobanê pêz bûye. Her wiha Yildirim tekez kir ku piştî Minbîcê ew ê berê xwe bidin Kobanê, Hesekê û Qamişlo. Berî niha jî Serekwezîrê Tirkiyê ragihandibû ku welatê wî vê hemû navçeyên di bin destê YPG'ê de kontrol bike û bi gotina wî ti carî ev nahêlin pkk biriya PYD û YPG gefan li ser Tirkiyê çêke. Hikûmeta Tirkiyê bi cîkirina rêketina li gel Amerîka ya derbarê Minbîcê bi wêyeke fermî ragihand û Serokatiya Tevdemê dibêjin ku Tirkiye bi vê yekê destwerdanê di Sûriyê de dike. Ji aliyê xwe ve jî şirovekarên siyasî dibînin ku divê Kurd bi hev re beşdarî hilbijartinên Encûmana Sivîl ya bajarê Minbîcê de bikin. Ji aliyê xwe ve medya Tirkiyê ragihand ku artêşa Tirkiyê di bajarê Minbîcê de dest bi karê xwe kiriye û ev jî li gorî rêketina di navbera Tirkiye û Amerîkayê de hatiye îmzekirin. Ji aliyê xwe ve Encûmana Serbazî ya Minbîcê ragihand ku ev rê nadin ta hêzên din derbazî bajêr bibe û Serokê Tevdemê Ebdulselam Ehmed ji Kurdistan 24 re got, Hikûmeta Tirkiyê destwerdanê di karûbarên xelkê Minbîcê de dike û ti carî nayê qebûlkirin ku kesek ji derve bê û îradaya xwe bisepîne. Di çarê vê mehê de li ser pêşeroja bajarê Minbîcê rêketin navbera Amerîka û Tirkiyê dihat îmzekirin û di heşteyê vê mehê de hêzên Tirkî Amerîkî yên hevbeş derdora Minbîcê belav bûn. Encûmana Rîspiyan ya Amerîka projeyasaya budceya bergirî ya sala 2012 pesend kir. Di vê projeyasayê de jî firotana firokeyên F-35 bo Tirkiyê qedexe kir. Projeyasaya ku li Encûmana Rîspiyan de hatiye pesendkirin de hatiye gotin, Wezîrê Bergiriyê planekê pêşkêşî komîteyên Kongresê û komîteyên pêwendîder dike tê de firotana firokeyên F-35 bo Tirkiyê qedexe kir. Projeyasaya Encûmana Rîspiyên qedexekirina firotana firokeyên F-35 bo Tirkiyê, Pevlakirina Tirkiyê ya sîstema berêwaniyê S. Her wisa di wagirê de Tirkiye û Rûsya di meha Kanûnê 2017 de ser kirîna Tirkiyê û sîstema berevaniyê S 400 hev kiribûn. Wê yekê jî karvedaneke nerazîbûnê ji aliyê Amerîka û NATOyê we dijî xwe anî. Wezîrê Derve yê Tirkiyê Mevlut Çavuşoglu jî got, Em naxwazin pêwendiyên xwe bi Amerîkayê re têk bibin, lê eger Amerîka firokeyên F-35 nede me, em ê ji Rûsyayê yan jî her welatekî NATOyê bikirin. Wezareta Derve ya Sûriyê derbarê rewşa Minbicê de daxuyaniyek belav kir û ragihand ku ev dijî hebûna leşkerî ya Amerîka û Tirkiyeyê ne. Di vê daxuyaniyê de wiha hat gotin, Sûriyê hebûna hêzên leşkerî yên Tirkiyê û Amerîkayê li Minbicê red dike û şermezar dike. Ev vê yekê weke berdewamiya hevlên gêrîşkar yên Tirkiyê û Amerîkayê yên li dijî xaka Sûriyeyê dibînin. Her wiha hat gotin ku ev her du welat biryarên Netewên Yekgirtî jî binpê dikin û bang bi civaka navdewletî hat kirin ku wê yekê şermezar bikin. Hat gotin ku artêşa Sûriyê biryar e ku tevaya xaka Sûriyê kontrol bike. Xelkê bajarê Minbîc gefên Tirkiyê li ser deverê protesto kirin û daxwaz kirin ku hêzên Tirkiyê ji tevaya Sûriyê vekişin. Di xwepêşandaneke girseyî de hejmareke zêde ya xelkê ku li navenda bajarê Minbîc beşdar bûn birêve çû. Xelkê Minbîc nerazîbûna xwe li hember tevgera leşkerî ya Tirkiyê li ser Hêla Sacûr ya di navbera Cerablus û Minbicê de nîşan dan û daxwaz kirin ku teweya pêkhatayên deverê bi yekdengî hember van gefên Tirkiyê derkevin. Di xwepêşandanê de daxwaz hate kirin ku hêzên Tirkiyê ji Efrînê û teweyê van cihên din ji nav Sûriyê vekişin da ku xelkê deverê bi xwe devera xwe birêve bibin. Li navenda bajarê Efrînê teqînek çêbû û mîdya nêzîkî Rêvebirê Xweser ragihand ku ev teqîn ji aliyê YPG ve hatiye encamdan ku tê de du leşkerên Tirkiyê û pênc çekdarên opozisyona Sûriyê hatine kuştin. Li gorî wan dîmenan derdikeve ku teqînek navenda bajarê Efrînê çêbûye. Hat ragihandin ku dengê teqînê gelekî xurt bûye û dûmaneke zêde cihê teqînê hate dîtin. Heya niha jî tu daxuyanî ji aliyê artêşa Tirkiyeyê ve derbarê vê teqînê de nehatiye dayîn. Piştî ku şandeke hikûmeta Sûriyê serdana serokatiyên Tevdem û Hesedê li Rojavayê Kurdistanê kir, hevserokê Tevdemê Aldar Xelîl ji Reutersê re ragihand ku her rêkeftinek di navbera wan û rejîma Sûriyê de wê ji bo her du aliyan rêkeftineke dîrokî be û got, Em pêwîne ku rejîma Sûriyê ser destpêkirina danûstandinan cidî be. Hefteya derbasbûyî şandeke hikûmeta Sûriyê serdana Rojavayê Kurdistanê kir û li gel serokatiyên Hesedê û Tevdemê civiya. Li gorî zanyariyên hatin belavkirin civîna her du aliyan de behsa rewşa Sûriyê û rêketina di navbera Tevdemê û rejîma Sûriyeyê de hat kirin. Ji aliyê xwe ve serokatiyên Tevdemê tekez kirin ku amade ne bê merc danûstandin bi hikûmeta Sûriyeyê re bikin. Jêderekî nêzîkî hikûmeta Sûriyê ragihand ku her du alî nêzîkî lihevkirinekê bûne. Niha jî çend navçeyên wek Riyên di nav Hesekê û Helebê de hevbeşî birêve dibin. Bi zavên Tevdemê û rejîma Sûriyê ji bo lihevkirinê piştî wê yekê tên ku Amerîka û Tirkiyê Ser derxistina HSD ji Minbicê li hev kirin û berî niha jî artêşa Tirkiyê bi hevkariya hîn grûpên ser bi opozisyona Sûriyê ve bajarê Efrînê yê Rojavayê Kurdistanê dagîr kir û tevdem wê yekê wek metirsî dibîne. Lewra dixwaze nav xwe û hikûmeta Sûriyê xweş bike piştî ku dema dawî de pêwendiyên di nav wan de aloz bûn herwiha pêwendiyên tevdem û Rûsya jî têk çûn. Nûnerê taybet yê Serokê Dewleta Rûsyê Sûrî Alexander Lavrentiev diyar kir, Ku ji bo Kurd jî di Komîteya Destûra Bingehîn ya Sûriyê de cî bigirin, Moskow û Enqere di nav pêwendiyê de ne û got, Kurd wê beşdarî komîteyê bibin. Piştî ku welatê Rûsya, Îran û Tirkiye wekî garantorên agirbesta li Sûriyê civîna xwe ya Cenêvê li dar xist, Lavrentiev daxuyanî da û ev tişt gotin, Kurd bi her awayî wê di Komîteya Destûra Bingehîn ya Sûriyê de cî bigirin. Ew ê him di şandeyên opozisyona û hikûmetê de bin, him jî di şandeyên saziyên sivîl de cî bigirin. Em bang dikin ku Kurdan wekî alîgirên Tirkiyê, wekî alîgirên Sûriyê, wekî Yekitiya Demokratîk yan jî wekî YPG ku Enqere ev qas bi weke nerênî nêzîk dibe dabeş nekin. Serokatiya Giştî ya Encûmana Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê hevserok û berpirsên Partiya Sûriyê Pêşerojê re civiya. Civîna her du partiyan li bajarê Qamişlo yê Rojavayê Kurdistanê bi rê ve çû û di civînê de rewşa Sûriyê hate gotûbêjkirin. Endamê Serokatiya Giştî yê YNKSê Mihemed Îsmaîl ku di heman demê de Rêvebirê Polîtbûroya PDK'ê Sûriyê ye jî herwiha daxuya kirin ku tu projeyên hevbeş di navbera her du partiyan de nînin lê wan bi tenê li nêrîn hev de gudar kirin. Wî rayedarê YNKSê destnîşan kir ku derbarê çend pirsên girêdayî rewşa Sûriyê re bîr û nêrînên wan nêzîkî li hev bûn lê heta niha tu projeyeke wan ê hevbeş tune ye lê dibe ku ev yek dema bê de çêbibe. Deng û behsên cîhanê. Ajansa fermî ya Sûriyê Sana ragihand. ku firokeyeke ser hêzên hevpeymaniyê ya bi serokatiya Amerîkayê sengerên artêşa Sûriyê bordûman kirine. Sana ku nûçeya xwe spartiye çavkaniyeke leşkerî wiha dibêje, Firokeyeke leşkerî ya ser hêzên hevpeymaniyê El Herayê başûrê rojhilatê bajarê El Bukebal ya herêma Dêrezorê sengerên artêşa Sûriyê bordûman kirine. Gor Sanayê di bordûmanê de gelek leşker hatine kuştin û hinek leşker jî birîndar bûne. Çavkaniyên xwecî jî ragiyandibûn ku di encama bombebaranê de 38 çekdarên ser Îranê ve hatin kuştin. Bajarê El Bukebal dikeve ser sînorê navbera Îraq û Sûriyê. Şalî xwe bi berdevkê Pentagonê ji medya Rûsyayê re ragihand ku ne firokeyên Amerîkayê û ne jî yên Hevpeymaniya Navdewletî li derdora herêma El Bukemal ti hêzeke ser hikûmeta Sûriyê bordûman nekirine. Hêjayê gotinê ye sê roj berî wê Serekwezîrê Îsraîlê Binyamîn Netanyahu gotibû ev ne tenê li ser sînorê Sûriyê li hêzên Îranê bidin, herwiha dê li tewaya welat li van hêzan bide. Serokê Amerîka Donald Trump ragihand ku proseya ji navbirina çekên atomî yên Koreya Bakur dest pê kiriye. Trump çarçova civîna îdara Amerîkî de diyar kir ku Koreya Bakur çar ji mezintirîn bingehên testkirina çekên atomî teqandiye û got, Ji niha û pê ve Koreya Bakur nema mûşekên balîstîk test dike û hemû bingehên çêkirina van mûşekan vê ji nav bibe û heya niha jî yek ji wan hatiye ji nav birin. Trump got jî, Girîngtirîn tişt ev e ku çekên atomî yên Koreya Bakur bi temamî bên ji nav birin. Roja donzdeh vê mehê her yek ji Serokê Amerîka Donald Trump û yê Koreya Bakur Kim Jong Un li Sîngapûrê civiyan û çend rêketin derbarê ji navbirina çekên atomî û mûşekên balîstîk îmze kirin. Amerîkayê xwe ji Encûmana Mafên Mirovan ya Neteweyên Yekbûyî vekişand û Wezîrê Derve yê Amerîkayê Mike Pompeo jî ragihand, Encûman parêzvanekî lawaz yê mafên mirovan e. Di encûmanê hîn endam hene ku ev xwe mafên mirovan binpê dikin. Bayloza Amerîka li Neteweyên Yekbûyî Nikki Haley û Wezîrê Derve yê Amerîka Mike Pompeo Wezareta Derve ya wî welatî civîneke çapemeniyê saz kirin. Nikki Haley daxuyaniya xwe da ragihand, ji ber ku ne hêjayê navê xwe ye, welatê wî xwe ji Encûmana Mafên Mirovan ya Neteweyên Yekbûyî vedikişe. Haley bîr xist ku Donald Trump beriya salekê hişyarî dabû û diyar kiribû ku eger di encûmanê de guhertin nebin ev dê xwe vekişin. Mîkî Pompeo jî da xuya kirin, Şamiyan ji xirabtir ev e ku ev endamên mafên mirovan binpê dikin xwe endamê encûmanê ne û di encûmanê de rûdinin. Lema encûman bûye cihê rahênanekê dirû û şermîn hember mafên mirovan. Parlamentoyê Makedonyê li gel Yûnanîstanê li ser guhertina navê welatê xwe rêkeftin kir û navê Makedonyê Bakur pesend kir. Êvara roja çarşemê di rûniştandineke Parlamentoyê Makedonyayê de ji 120 parlamenteran 68 parlamenteran ji bo guhertina navê welatê xwe bo Makedonya Bakur dengê erê dan. Destpêka vê hefteyê hikûmeta Yûnanistan û Makedonyayê li ser navê nû li hev kiribûn. Bi cîbicîkirina rêkeftinê nakokiyên dehan salan yên navbera her du welatan dawî bû û pêwendiyên navbera wan de pêz bibe. Her wiha li riya li ber endambûna NATOyê jî ber Makedonya Bakur hêsantir bû. Rayedarên Yûnanistanê dibêjin ku Makedonyê navekî Yûnanî yê dîrokî yê Yûnanistanê ye û nabe ji aliyê Makedonyê ve were bikaranîn. Rayedarên Makedonya Bakur jî dibêjin ku ev nav navê dîrokî yê welatê wan e. Makedonya beşek ji Yûgoslavyê bû ku di sala 1991 de piştî li veşîna Yekitiya Sovyetê jê cuda bû û li bin navê Makedonyayê serxwebûna xwe ragihand. Ji ber navê xwe ku ev nav li gel Yûnanistanê bûye pirsgirêk, nikare bibe endamê Yekitiya Ewropayê û NATOyê. Tevî ku gelek welat Makedonyayê weke navê wî yê di nav destûra vî welatî de weke Komara Makedonyayê nas dikin, Yûnanistan bi sebeba ku di nav sînorê wê de herêmeke bi navê Makedonya heye, daxwaz kiribû ku ev nav were guhertin. Guhdarên hêja ev bû veşana deng û behsên hefteyekî şer çar perçeyên Kurdistanê û Kurdên diyasporayê herva nûçeyên navnetewî. Careke din hefteya tê dîsa li ser wê navê nîşanê em ê rastî hebin. Amadekar û rêvebira deng û behsên nû ya Radyoya Teze Bêlas Tûrkî ye. Hetanî veşana nû bimînin di nava xêr û xweşiyê de.